Şevanekî pirs kiriye gotiye ma Seyda li ku dê dirûnehê? Bi rastî Seyda malatiya tiştekî nake, ne malayê mizgeftekê ya xwediyê camiyekê ya. Îşallah Seyda xizmet xizmetê ji bo dînê Îslamê dike. Li Xelîla dirûnê, Xelîla jî gundekî Kerboran e. Belê. Bajarê Mêrdîn. Dibêje dixwazim werim me sohbeta Seyda. Ser çava ehlen we sahlen. Deriyê me jê re vekiriye îşallah tu bê mêvanê me bê pê kêfxweş bibe. Ser çava ehlen we sahlen. Bajarê Mêrdînê. Belê Seyda. Ji bajarê Mêrdînê bajarok navçeya Kerboran. Bi tirkî dibê Dargeçît. Kerboran. Ji Kerboranê jî gundê Xelîla. Ser çava. Em e na veşartîna, em e na li ser heyv û stêrkan a û em e na di binê erdê de na û ti tiştekî me yê bi dizî nîna, tiştekî ku em veşêrin nîna û kesekî ji xeyrî Allah pê ve ku em jê bitirsin jî nîna. Heger tiştekî me yê bi dizî hebana ku em ji hineka tirsa hebana em ê di binê Sixnaq nebana, şikeft nadebana, di her tebeqê binê erdê de bana. Li devereka me adresa xwe nîşan nedikir, me xwe nedida weşanê zindî. Elhamdulillah em ebdê Xudan in. Ji bo yî ku ez ebdê Xuda ma, ez ê mesaja Xuda li ser navê Xwedê ez ê biştexilim. Ji vê çizgiya Quranê heta mumkun înşallah ez dernakevim. Ez ê vê Quranê bêjim li hesabê kê werê li hesabê kê newê. Kî dixeyîdê kî naxeyîdê. Kî qayîl dibe kî qayîl nabe min nebihîstiya. Wextê ku em bitirsiyana em bitirsin wela ez vê ayetê bêjim wê filankes bixeyîdê. Elhemdulillah tirsa me ji Rebbê me pê ve ji Rebbê ew ê ku me xuliqandiya û rihê me jî destê wî de ye. Ew ê ku wî rih daya, rih standin jî di destê wî de ye. Ne ew rihê min bistênê, kes nikare rihê min bistênê. Bi ne bi kuştinê, ne bi jehrê, ne bi sîlaha, ne bi atoma, ne bi fûza, ne bi tanqa, ne bi kîmyesala ku Xwedê Teala ev rih standin nekiribê kes nikare bistênê. Wek mînakekê em ê bidin. Ev qertê min î telefonê yê kîjan şirketê ya? Mîsal ez navê şirketê nabêjim, ji xwe ev hemû jî yê şirketê kafiran e. Ev qertê min î telefonê halê hazir şebeka wê vekiriya, quntorê wê hena, ez karim pê biştexlim. Heta xwediyê vê şirketê vî qertê xwe yî sîm qertî bloqe neke, îptal neke, kes nikare vî sîm qertê min betal bike. Karê? Bila ana dinya alem hemî were bê em ê vê telefona te vî sîm qertê te em ê bloqe bikin bila şebeka te nekişêne, şebeka telefonê nekişêne karin? Got xwediyê wê şirketê ê vê xeta telefonê got ew nexwaze got ew qerarê nede li cem xwe di sîstemê de qertê min bloqe neke. Dunya alem hemî jî werin karin vî qertê min bloqe bikin ê telefona min nikarin. Lê got wî xwest xwediyê vê şirketa telefonê a sîm qertî. Lê got ew bixwaze vî qertê min îptal bike, bloqe bike. Hingî quntorê min hezar quntorê min jî tê de bin wê hemû şewitin. Got dinya alem were bê em nahêlin, em ê xwe dine ber vê telefona te em ê muhafeze kin de qene qertê te bloqe nebe nikarin. Ha êdî ev rih jî di vê bedenê de ê got ê xistiye vê bedenê de Rabbul Alemîn Allah a. Û yê ku jê bikişênê jê derxê jî dîsa Allah a. Gava Xwedê Teala vî rihî, vî qelbî bloqe nekê, vî qelbî nesekinênê, vî rihî ji vê bedenê dernexê, dinya alem nikarê werê derxê. Wextê ku derxist jî dinya alem werê bê em nahêlin derxin nikarin nikarin nehêlin derxin. Tirsa me ji Rebbil Alemîn tenê. Ji kesî dî, ji Allah pê ve em ji kesî dî natirsin, tiştekî me yê dizî nîna, te dibê kitka ziyanoker xwe diveşêrê, elhamdulillah ti ziyanê me nînin, me diziya kesî nekiriya û me xisara kesî nekiriya. Em ayetê Rabbê xwe dibêjin. Wextê ku me ayetê Rabbê xwe got helbet hinek wê re hesiz bin. Mesela ez ê niha îro behsa îçkiyê bikim. Ê awê ku îçkiyê difiroşin helbet wê ji vê ayetê wê adiz bibin. Ez ê behsa faîzê bikim. Ê awê ku faîzê dişixulênê û izna faîzê didê ê helbet wê ji vê adiz bê. Ez ê behsa tesetturê bikim. Ez ê behsa çîplaqliq û tazîbûnê bikim. Helbet wan însanê ku cilê tazî û rût çêdikin û didirûn û difiroşin û ew pîreka ku xwe rût dike helbet wê ji vê ayetê aciz bibe. Ez ê behsa şerîeta Xwedê, qanûna Xwedê, hakimiyet ji Allah tenê re ya. Înil hukmu îlla lillahî, hakimiyet ne ji kesî re îlla ji Allah tenê re ya. Ê gava min behsa vê kir, ê helbet wanê ku hakimiyeta xeyrê Allah, qanûnê beşerî, demokrasî û layîqliq û komunîzmê çêdikin helbet wana wê aciz bibin. Ê ma êdî ji bo ku ew aciz nebin ez ayeta Rebbul Alemîn ez veşêrim. Ê ane me got çi? Ê got ayeta Rebbul Alemîn veşêrê ji ma ji wî zalimtir ma kî heye? Ez nikarim zalimtiyê bikim. Wextê got ayeta Xwedê ez veşêrim, ez ê vê ayeta îçkiyê veşêrim deqene cîranê min î got eraqê dibexwê û difiroşê ji min aciz nebê. Ez ê ayeta faîzê veşêrim deqene ew ê ku faîzê dixwê deqene ji min aciz nebê. Ez ê ayeta qumarê veşêrim deqene wanê ku izna qumarê didin û qumarê dileyzin deqene ji min aciz nebin. Ez ê ayeta behsa tesettur û nuxmandinê ez ê veşêrim deqene wanê tazî ji min aciz nebin. Ez ê Ayeta got bê hakimiyet ji Allah tenê re ye, Înil hukmu îlla lillahî, ez ê wê ayetê veşêrim. Ez ê la îlahe îllallah, ji Allah pê ve ti îlah û mebûd nînin, ez ê wê veşêrim, deqena vanê qanûnê beşerî ji min aciz nebin. Ê wextê ku min ev veşartin, ez bûme zalimê zalimtir. Belê.